Niha di stûdyo de mêvandariya mamosta Mihemed Nebî endamê Desteya Rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Mihemed bi xêr hatî. Eger em dîrokê vegerînin paş û dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kir, gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi giştî, bi taybetî li bajarê Kobanê çawa beşdarî di wê şoreşê de kir, sloganên wan çi bûn, çi dixwestin, mebestên wan çi bûn, çi bilind dikir? Belê, yanî ew zelal e ji hemî kesî re yê Kobanê xaseten. Ew di vê rojê de berî şeş salan ew zanin ku sibê rabûn xelkê Kobanê ku tiştek nemaye nêvî xwe rêcî me. Wê çaxê xelkê zanibûn mesele ew wek dibêjin ino me miqaweme kirî û berxwedan kirî û tehrîr kirî tiştî ku wilo tune bû. Ew berxwedanê ku çê bibe vê şehîd çê bibin vê gule biteqin lê xelkê Kobanê bi xwe hesiya sibe de ku rêcîm tune ne û PYD îstîlam kiriye. Mamoste berî berî wê mijarê ez dixwazim tu balê bikişîne ser wê çendê çawa xelkê Kobanê beşdarî di şoreşa Sûriyê de kirin dema ku diketine cadê xwenîşandan û muzahare encam didan daxwaza çi dikirin? Belê. Ew bêli bû dîsa yanî ku wexta şoreşa Sûriyê rabû xelkê Sûrî jî ê Kurdê Sûriyê bi şikil am yanî gişkî wan jî dît ku ew beşek in ji wê şoreşê û tev rabûn. Û di nêv vê şoreşê de jî xebata xwe kirin û şehîd jî dan û çalakiyê xwe jî kirin. Heya gihîşte merhelake ku deverê ku PYD îstîlam kirî, nedîştin ku ew şoreşa ew xortana çalakiyê xwe bikin, qema kirin, kirin zîndanan, hinek girtin, hinek ji bajarê wan qewitandin ji bo ku vê şoreşê qema bikin. Lê man heya îro jî bi şiklekî siyasî bi wê şoreşê re û heya niha jî xwe dibînin ku ew cizek in ji vê şoreşê. Lê ew pirsa tê ku ino ew dibînin mesela Kobanî tehrîr e lê wele îstîlam û teslîm e wek tê gotin. Ez dibînim îstîlam û teslîm e. Ji ber zelal bû ku wextê ku tehrîr bê dibe miqaweme çê bibe, dibe fişeng were teqandin, dibe berxwedan çê bibe. Ev tiştek ji vê Hawî tune bû. Ew tiştê ku çî bûy, xelkê Kobanê sibê rabû dîş ku rejîm tune ne, PYD ew daîrana îstîlam kirîne. Xelkê nas kir ku mesele ne tehrîr e, mesele îstîlam û teslîm e. Û niha jî bawadirê wê bêlid bin, ew tiştê ku teslîm kirî ke vegerin teslîm kin dîsa. Ew tişta wilo dixewin. Baş e mamoste Mihemed bi nerîna te PYD bi çi rengî karîbû rola Kurdan di şoreşa Sûriyê de bi giştî kêm bike, dewra wan çawa kêm kir? Berê gişkî PYD heya niha ti dawê kurdiyetê nake, ew dawa demokratê dike ye. Ji ber vî hawî kurd gişkî zanin ku PYD çaxa dest pê kir ew ne dawa ew ne şoreş ji bo kurdê û çalakî xwe ji bo kurdiyetê ew çalakî xwe bi dawa dikir ku ino em dawê demokratiyê dikine. Lê me rind zanibû ku têkilî xwe bi nîzamê re hene, ew misaadeyê nîzamê dike û ew nîzamê razî dike li ser hesabî kurdan. Û ji ber vî awî jî pir çalakvanê kurdan kirine hepsan, çalakvanê kurdan şehîd ketin bi destî wana, vana gişkî PYD hewil kir ku ino tiştekî nînê nîvî xwe kurdiyet ji bo xizmete nîzamekê û mesleha xwe hizbî. Vaya bêlî ye. Belê mamoste, ji dema ku PYD deselatdariya Kobanê ji rijêmê wergirt, her çendê Rojavaya Kurdistanê hemû wergirtiye, Çi aniye serê Kobanê û xelkê Kobanê? Eger tu behsa vê çendê bikî ji dema ku şoreşê dest pê kiriye ku PYD deselatdarî wergirtiye û heta weke îro weke tu ji min re behsa vê bikî dîroka Kobanê ku çi bi serê hatiye. Ew Kobanî wek deverê din in, wek Efrînê, wek Qamişlo, wek Dêrîkê berî gişkî dest pê kir ku Kurd çalakvanê Kurdan qema kirin, kirin hepsan, etawet li xelkê fered kirin. Deraîb fered kirin, hukmatek wek xwe çê kirin li ser xelkê mecbûrî fered kirin û bi vî şiklî alem qema kirin. Ew kesê siyasî meka mektebê siya mektebê hizban girtin, kesê ku çalakî dikirin dikirine hepsan, carin diqewitanin ser sînoran re çet kirin, nedihîştin tu tiştekî bikî boyî herêma xwe wele boyî welatê xwe wele boyî qediya xwe kurdî. Ew dûm dijî wê meseleyê disekinîn û heya rê îro jî ew wek xwe difikirin û têlekî wan nîzamê re hene ew bi tiştekî xizmetî kurdiyetê nekirine lê bawedirê wan hat xewinin ewana xwe dibînin ciz nêzikî nîzamê vîtirî ku nêzikî tevgera kurdî bin. Baş e mamoste bi nerîna te PYD di vê siyaseta xwe de eger berdewam bê berê bajarokên Rojavayê Kurdistanê ango berê doza gelê kurd her çend e behsa doza gelê kurd jî nake û daxwaza kurdiyetê jî nake wê bigihêne çi û berev çi aqarekî çi çarenivîsekê. Bi qenaata min ew tiştê ku kirî taliya wan hatiye, ewana dora xwe qediya û. Û idina ke teslîme nîzamê ke ye. Heger berê xwe idina bidin cihekî din ez nizanim. Tiştî ku dixewinê niha îdaratê nîzamê vedigerine herêmê kurdî ye, ê medenî, pê were ve ê eskerî werin. Em teslîhatê nîzamê dibînin ku nîzam dibêje heger bi me re mufadata neke em ê eskerî bi wan re teamulê bikin û wan jî Niha bi wan re îstîdadê xwe da ku bi wan re mufawdatan bike lê tiştekî ku demanatê hiqûqê kurdî û mafê kurdî ew mufawdat li ser wa tiştan nabin. Ew mufawdatê dibin li ser ew erêmê ku wana îstîlam û teslîm kirî wek ji wan îstîlam kirî ku vegerin teslîme wan kine. Û em ku vegerin wek dibê mirebba el ewel. Baş e mamoste wekû ku Yekem bajar ku PYD ji desalatdariya wê ji rijêmê wergirt bajarê Kobanê bû. Dema ku bajar di bin destê rijêma Esed de bû di çi rewşê derbas dibû û dema ku kete bin destê PYD de ku hate wêrankirin li ser destê DAIŞ'ê şeva Leyletil Xedir ku êrîş hate serkirin bi sedan kes hatine şehîdkirin. Bi nerîna te çi ferq û cudahiyek di navbera her du desalatdara de heye desalatdariya de heye û Kobanê Weke bajar niha di çi rewşê de ye wê gelo vegerê weke berê ku desalatdarî careke dî vegerê an wê xirabtir bê ji berê? Bi rastî ez wê bi êş dibêjim. Tiştek nat guhertin ji xeyrî zimanê erebî bû kurdî. Belê. Walla ew uslûbê emnî û ew teserrufatê emnî û ew qem'kirinê milet û bîtir jî kirin. Bîtirî nîzam li ser kurdan kirin. Bîtirî nîzam. Belê. Û çiwa hawî vegerê jî ez omdî dikim ku ewana li xwe vegerin berî gişkî û kanibin biraderê xwe kurd qebûl bikin û yek dest û dawa mafê xwe kurdiyetê bikin belkî tiştekî ji kurdiyan re bi ser xînin. We îlle bi vî rengî, bi vî aqilî, bi vê tenêbûnê wan tiştek ji kurdan re bi ser nakeve û vê kurd şinde herin ti caran kurd nikanin bi heq û mafê xwe kin. Baş e, tu weke xelkê Kobanê gotine xelkê Kobanê niha di dema niha de ji boy aliyên peywendîdar û bi taybetî ji boy PYD çi dibêjin? Çi ji PYD dixwazin niha? Yanî em gişkî ji Kobanê ne û exlebî çalakvanan û siyasiyan ji Kobanê derketine. Bîtirî ew xelkê mayî xelkî feqîr e. Belê. Nikane derkevin, nikane herin. Lê ne razî ne siyaseta wan heya niha. Ê li hundir jî ne razî ne. Bes bi rengekî wan ê elenî belkî nikane bibêjin. Lê ev kesê ku derketî bîtirî wan ji bo siyaseta PYD'ê Hana Yaxlîç e a ku nikanbû bi va kurdan re teamul bikin ku va kurd in, xwestin her kesî bixin wek ew dixwazin, wek siyaseta wan, wek ew muxetetê ku ew datîne li ser bişînin. Lê milet ne qayîl e lê mecbûr e carna xwe ker dike û ser xwe qebûl dike lê ew nikane îtîraz bike ji ber ew xwedî hêzê ne û xwedî selahê ne û alem feqîr e yanî. Gelek spas ji bo mamosta Mihemed Nebî endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku li gel min bûyî. Gelek spas mamosta.